هنرێکی جیاواز و بڕێکێکە سەیر ئەف نیگارکێشە تابلۆیان دروست کردن ئاگر و بەخێن بۆیاغی بۆ ماوەی زێدەتری دەمژمێرێکێ پێوە گیرۆت بیتن و هەتا تابلۆیەکە سرنج ڕاکێش دروست کردن زۆربەی کارên ئەڤی نیگارکێشی لە جihên بەرنیاسên Mosulê ne lewma ev care wênê Kenîset Sae û Menaret Hedba dروست ketin û di nîva wan de qilingekê cafnetirs e. ev huner dibêjinê hunera bexaxên bûyag û agir. Min yekem car ev huner aniye Mosulê û ta niha ez bi tenê vê hunerê dikim. Ti alîkarî nîne û bi taybetî ji aliyê rêxistinan ve ew ên taybet bi alîkariya hunermendan. Ez bi tenê li ser xwe napeyivim. Ez li ser hemî hunermendan dipeyivim. Huner li cem me hatiye paşguh xistin. Ziyad Mihemed xudanê zêdetirî 200 tabloyan e bi reng û nexşên cuda cuda. Belê pitiriya tabloyên evî nîgarkêşî li ser rojavabûna rojê ye û her wesa zorbeyî karên xwe li taxê meydan û qilêat li Mosula kevin encam detin ji ber ku li evî taxî mezin bûye û nûke qavil û wêran kiriye û jiyan têda nemaye. Beriya niha mala me li taxa meydan bû. Ez gelek daxbar bûm bi van taxên ku hatine wêrankirin. Herdem ez Kenîsa Sae û Menara Hedba û Mizgefta Nûrî ya mezin wêne dikim. Her wisa deverên kavilkirî jî. û bêhtir ez daxbarim bi dema rojavabûnê. Ev cure hunere ziyad take kese înayet nava Mosulê da û ev e bû mawê zêdetirî 2 salaneyê berdewam e li ser karê xwe û hindek ji tabloyên xwe bi bihayekê baş firûtîne û beşdarî di mihrecana Selam da kiriye ya parsal ya bajarê Mosulê. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.